پرسا رفراندومê di nava civaka Kurd de bi keyfxweşî hat destpêkirin û bi xemgînî bi dawî bû. Kurd wê bawerê dabûn ku di şerê Daişê de wan qurbaniyên mezin û berdêlên gelek giran dane. Civaka navnetewî dê van qurbaniyan li ber çav girît û piştevaniya referanduma serxwebûnê ketin. Lê ev yek di hesaba Kurdan de rast nehat. Leşkerê Iraqê destê xwe danî ser bajarê Kerkûkê û piraniya herêmên piştî hatina Daişê ji layê Kurdan ve hatîn kontrolkirin, weke herêmên nakûkbar tê naskirin ketin jêr kontrola leşkerê Iraqê. Piştî van bûyeran li piraniya welatên Ewropa li Amerîka, Kurd beşdarî meşên protestoyî bûn. Bi taybetiyên ku biraw kes û karên wan di şerê Daişê de giyanê xwe ji dest dane. Daxwaza piştevaniyê ji Amerîka û civaka navnetewî dikin. Belê ez nejvin hatîme Evrûge bû vê xwe pêşandanê li Washington em daxwaze serokê Amerîka keyin ku Evrûge tana me bihêtin. Piştî alûziyên ji encama referandumê peyda bûn serokê herêmê Mesûd Barzanî neçarma di tomareka vîdyoyê de dest ji karê xwe weke serokê herêma Kurdistanê berda. Hemû ew wifûdaneyê dihatin li derewe stayîşî rolê pêşmerge û xelkê Kurdistaniyan dekir, belan bedaxewe li katê ke pêwîst bû helwestî emelî pîşandin hemûyan geranewe bû mesalihê xwe û mebadî bizir bû. Civaka Kurd, Amerîka welatên Ewropa û netewên yekgirtî bêxem dibînin li hember maf û daxwazên wan. Bangê Washington û cihên biryarê dikin da ku li hember hejda şeعبî û milîtanê li Iraqê yên ji aliyê Îranê ve tên piştevanî kirin rawestin. اما به سیر امریکا و حکومت عراق هر دو دستور عراقی بیش نابد نظام عراقی هیچ وقتی که سلاح بکار بینید ضد ملت خونو که هاکوین حمید بینن تلویزیونا حج شعبی بدبابت امریکی قوات سلاح امریکی حج شعبی و او کست کو جيش امریکی گوشتی که هجومت کنه سر کردستان. هر وها kesên di nava leşkerê Amerîkî da bo rizgarkirina Iraqê ji rejêma Sedam çûbûn Iraqê ji Amerîka dilgiranin. او شرمکری همی بو آزادی گل امریکا و گل حوالت خال شرق الاوسط از سربازک امریکا بوم 2005 من چومنا هزیروان ولی نکه امد بینین او سلاح و او چک مدایوانا نکه او یبدیجی گل کرد کارینن گل پی نخواشین نه tenê Kurd xemaweyekê dane ku dibe Iraq mafên Kurdan bin pê bike û her wiha çalakvanên biyanî jî xemgîniya xwe bi Kurdan re parve dikin. Ez li virim li hember qesra spî da ku peyamekê ji kesên avahiya heda rûniştîne bişînim. Ji bo biryarekê bidin, siyaseta ji derve biryarekê bide. Em ew kesîn piştevaniya demokrasî û azadiyê dikin. Divê ev hemû nirix bihên piştevanî kirin, niha siyasetvan ji vê yekê dipirsin, hîvîdarim ew biryareka rast bistînin. Kurd civaka navnetewî piştevanî nekirinê tawanbar dikin. Lê civaka navnetewî di gelek daxuyanî û şîretên berpirsên fermî da ji bo herêma Kurdistanê eşkere kirbûn ku encamdana referandumê dê gelek zirarê bide Kurdan li herêma Kurdistana Iraqê. Necîb Balayî, Dengê Amerîka.